Li pişt min komeka gencên Kurd in li welatê Elmanya hatîne û alîkarî di gel xwe nayne bo awareyan li vêrê dabeş dikin ku zorbeya van kesê diyar in vê cedwarê sosyal medya de yan jî werzişê de bo nimûne Cîhat Akîp êk ji wan kesê diyar e di biwarê boksîngê de li ser astê welatê Elmanya hemiyê navûbangê xwe heye. Kak Elî dê digel min bîtin û behsa yê dîke û wan alîkariya ketin. Kak Elî tu kerem ke vêrê demê te baş bîtin. Bûm behs bike hîn çend kes in, kî ne digel te de û we çi alîkarî ne? Bira êma em xwe em ji Elmanya ne, em Kurd in, Ereb in, em heval in, em genc in, hevalê hevdû ne. Em têne, em her sal em çitê wilo dikine, em diçine dewleta, em xêra dikin. Vêca sala çû min û hevalê xwe me ji hevdû re got, em jî Kurd in, welatê me jî mehtêj e. Em ê êne vê derê, em ê alîkariya wa kin. Ka me zî çi lazim e? Vêca me xwarin çêkir, me pak kartonê xwarin me ji we re hazir kir. Em çine cihê yetîma, em lîstik ji we re dikirin, qelem û tiştê ji we lazir û tiştê ji destê me tê, em dixwazin alîkariya welatê xwe bikin û hûn hemû ser serê me ne û em gelekî kêfxweş in. Ev gel te kî ne? Yanî çi şexsiye ne? Çi Yek ji wana ê wî ya Libanî sekine hûn wî dibînê Kenzî Spî lê ewna mitrib anî strênê gelekî meşhûr e. Ev Cîhat Akîf e hûn wî nas kin ew jî meşhûr e MMA de. Û em heme hevalê hevdû ne em heme Elmanya hevdû re dieyşin em hevdû re derdikevin hero hevdû re ne. Û vêca her sal carekê em tên xêrekê dikin. Baş we ev sale çend bo nimûne kartonên xwarinê dabeş kirine û li kîrê? Me vê salê me ji bo Kurdistanê me 960 eyle me karton çêkirin. Em çûne Mam Reşan me wê derê 140 teqrîben me wir wesand. Me bela kir. Îro em çûne Şêxan, me wir jî teqrîben 650 karton bela kirin. Û vêca me got em ê êne vê derê jî. Em ê vê derê jî bela kin. Teqrîben vê derê jî 100 karton in. Em ê wa jî vê derê dina xelkê xwe û em ê siba du siba em ê çine cihê yetîma jî û em ê wê derê jî kartona hazir kin ji bo zaroka. Em ê lîstik ji we re kirin, qelem, defter, tiştê lazimî û ev tiştê ji me hat ev e. Baş e vê ku seporta we yanî pare ji kî ve tê de? Bira em bi xwe em înternetê de em dadixin weke PayPal a. Em wê dadixin û hevalê me û xelkê çi me ew heme pere çiyênin wê Elmanya ew ciya marûf e gelekî gelek wî nas dikin hevalê wî gelek hene pere çiyênin Xazî jî heye gelek pere çiyênin enî xelkê me ne em bi xwe bi xwe ne em pere didine hev û em heme tên em perê xwe dine ser hev du em derdikevin em têne dewlete û vê salê em hemdullah em hatine vê derê dewleta xwe em bi xwe em kurd in. Û em hatine alîkariya welatê xwe bikin. Zor baş kak Elî gelek spas bo te. Belê ev ew alîkarî bûn ku digel xwe înayne û dabeş dikin. Li vêr ev hemî ew kesên ku li grûpê wan pêk hatîn kesên ji bilî Kurda, Ereb jî gotî tê de hene û her wisa ez bawer im ji bilî Ereba kesê dî jî ecnebî jî tê de hene. Ecnebî jî hene. Ecnebî jî di gel wan de hene eger ez xelet nebim ev Kesê hene ye ku niha li şariya van alîkariya bi ser awarên Şingalê dabeş dikin.